Hiç olmazsa Silav û rêz dosta valên hêja, merheba ji we re. Ev demeke dirêj e ku min vîdeo bi we re parve nekiribûn. Va ez niha vê vîdeoyê ji bo we hazir dikim. Ez niha li Mêrdînê me, navçeya Nisêbînê û serê avê me. Bi rastî jî hawîrdor gelekî gelekî şînahî ye û kesê ku hatin ji xwe dizanin ev der çiqasî xweş e û ava wê gelekî gelekî hînik e. Qeşa ye yanî mirov dikare li rehetî bi vê dê ji xwe re rûnê bi hevala dostan re ser va cihan cih hazir kirine. Ez ê niha nîşanî we bidim. Cih hazir kirine û li wa de em dikarin ji xwe re rûnin û bi sohbetê û bilîzin û govendê bigirin li van deran. Niha rastî sezona hê tam nevebûye ji ber wê jî însan zêde tune ye. Lê wekî din di wextê xwe de di havînê de ev der tije dibin heya serî rê namînê. Ji ber wê ez ê niha bi kurtasî ji we re bêjim û nîşanî we bidim van deran. Bila fikrek serê we de çêbe heger rêya we kete vî alî de hûn dikarin serdana wê de bikin û ji xwe re bixwin û vexwin û kêfê bistênin rojeke xweş derbas bikin li vê dê. Şînayek ecêb e, gelek gelek xweş e şînayiya vê dê. Bi rastî havînî jî kesê ku tê vê dê dibêje ev der yanî gelek sar e, mirov dibe qey ne havîn e, ew qasî hawîrdor xweş e yanî şîna şînkayî ye û avek cemid, qeşa, aveke gelekî sar diherikê û diçê serê avê. Wer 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 wer. Veya çi ji milê wê hatiye? Wer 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 wer. Baskê wê şikestina. Naqira wilo qenadiya xwe bize mere li te çi. Naw çi jî hatine şikestin. Wa. Tine jê hatine la û baskê wê şikestina. Têra xwe xwarin xwarin niha. Dikarê behsa vê dê bikêne serê avê. Serê avê. Ev der serê avê ye. Ava spî ye. Nisêbînê 20 kîlometre dûr e. Genelde havînê zêde dê de maşallah turîstê me jî hene û wekî dî welatê me ê welat welatparêzê me jî zaf têne vir. Cihê me zaf xweş e. Em hêviya her kesî ne înşallah. Ku hûn hatin hûn ê bînin xweşikbûna vê. Hek çiqa hek bêjî boş e. Hemû qasî bêjin. Havînê zêdetir têne niha. Tabî havînî vekiriye çêle min girin yani çêle nêzikê 5-6 heyva girtiye. Piştî gozatên wilo baran çî kêm dibê milet vê cihên don do tê her kes ji xwe tê tehtîla xwe dikê tê tê dîlana xwe dikê û çê înşallah xwe zaf xweş e yanî. Em hêviya her kesî ne înşallah ku werin em ê pir xwe dilxweş jî bin. Em ê û camêrtiya va însanan jî hûn ê bînin. Welatekî zaf xweş e ev der jî cihê me zaf pir xweş e serê avê. Ava gelek paqij e ne? Zêde zêde. Ava gelek cemid ye çawa ye? Her kes were bin av tê vexwarin zaten. Serê wê tê vexwarin lê ev der ku heta digê vir bike neke dilewitê. Tu dikarî ji xwe re zigarê çêkê, tu stresa xwe biavêje, masîkê xwe bigire, bikeve ava xwe de. Baş e xwarin xwarinê vê de mirov dikare ji xwe re bixwaze yan mirov dikare mangala xwe bike çawa çêdibe? Ya her duk jî çêdibin. Her duk jî çêdibin. Ê ku bixwaze pê re nele bike. Dikare dîrek were mesela bêkanî ji me re çê bikin. Nava nîv saetê de zaten xwarinka we digine we. Izgara ye genelde. Malata Ser çavim, ser serê min. Gotinê te xweş. Eyvallah. Em masî ketî. Niha hevalê Welîd masî girtine ka masî xuya nakin lê. Ya ket çû. Ka çû? Kete vê qulê de çû. Girt kete qulê de. Ew nebûna masî la mane sadece. Mane nebû. Ê min çar hebe wilo tê de bû. Berde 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 nava bi me. Na kure nemiriye ze berdim kam sana. Ava ava em dit yeke piçûk e. Ev nayê xwarin divê tu vegerêne jêr ware. Tiştek zor berim alabalık ha. Wa. Xelkê mezin digire em û Welîd ew yê piçûk digire. Abim çi bi qeweta me têra wê dikî. Ne wê ye. Em ê vî masî berdin. Em ê vî masî berdin de berdin. Yani teliya min jê mastira. Mezinin guneha. Guneh berdê berdê bila herî. Hoppa. Berdê be. Em belkî yekî mezin bigirin lo. De vê carê jî biceribê. Bi rastî ji xwezayek gelek xweş e li vê dê wekî hûn dibînin. Acayip. Vallahi Hûn birçî bûn? Ekîbek saxlam e ha. Xwarin hazir em niha diçin me bixwin xwarina xwe. Xwarinek ecêb xweş dixuyê. Destê hostayê me sax bê. Afiyet be jora. Ustayê me. Hûn çi dikin? Hûn çi dikin niha li vê de? Kêf kêfa wa ye ya. Kalemi. Were vede. Were vede were vede. Derkevin derkevin. Ne hûn aciz nebûn. Oo. Hûn ev ku de herin niha?